Stûrî Xwedê û Tawsî Melek. Êvara bi xêr gelî xwendevanên birêz, guhdar û temaşevanên Çarpel Medya yên rêzdar. Berî ku em dest bernama xwe bikin, dixwazim spasiyeke germ bidime Wezareta Perwerdê ya Herêma Saksonya Jêrîn Almanyayê. Ewan birêzan di 17 meha sisiya 2023 de li ser bingeha xebata ku me di sala 1993 li Oldenburgê daniye, biryarek ji bo azadiya baweriya zarokên Êzdiyan yên ku di nav herêma Saksonya Jêrîn de diçine dibistana û bikaribin di vê roja Îda Çarşema Serê Salê û Çarşema Serê Nîsanê û Îda Êzî de li malê bimînin, îdên xwe tevî malbatên xwe pîroz bikin, wê rojê ji wan re bi fermî nas kirine û ev biryar derxistine. Ji bo navê nake ez gelek spasiya vê Wezareta Perwerde ya Hannoverê dikim. Na paytexta me Hannoverê ya eyaleta Sachsen, Niedersachsen. Hêvîdarim zane û rewşenbîr, oldar, birêvebirên mal, komel, rêxistin û medyayên êzdiyatiyê bikaribin ji vê biryara derketî sûd bigirin û ew jî di nav parlamentoyên herêmên xwe de destketiyeke wiha serkeftî bi dest bixînin. Belê niha bêne ser bernama me ya îro. Hêjayan weke ku gelek ji we birêza jî dizanin, me di 21 meha çara 2022 de tevlî ilimdarê ku di nav Êzdiyên Xaltiyan de gelekî emekdar birêz Feqîr Kalo Heso bernameyek li ser wate û pîroziya Çarşema Serê Nîsanê pêşkêş kiribû. Dibe geleka ji we birêzan li vê birêzan li van şîrovên ku hingê ilimdar û zanê me birêz Feqîr Kalo kirine guhdarî nekiribin. Lewma jî em dixwazin niha pêşîn bi kurtasî hinek ji nirxandinên wê bernama me ji we re berdime ser ekranê. Ez ji niha ve dibêjim vê jî temam bikim ji ber ku Feqîr Şerîf Heso wê bi telefonê beşdarî me bibe dama ku ew jî amade be derbasî ba me bibe em ê hingê wî re jî pêwendiyê deynin û em ê pirs û bersivê xwe ji wî bikin. Belê em ê niha guhdariya vîdeo klîpê ku me danîbû bikin. Kerem kekekî Hozan tu wênakê be. Di roja çarşemê de me tiştekî dijî bêne bîranîn Hemîd Cumayî û Dawet Nebiyê me jî di hêna jî bi şikir ji Xwedê re di roja cuma çarşemê de têne meşandin. Her çiqas te kerem kir mesele di bin deselatdariya de di bin dagirkeran de em nikaribin tevî tev biparêzin jî lê şikir ji Xwedê re ku êzdiyatî heye ku bingeha netewa me ye û bingeheke durist e û em di wan rojê em vêga li Ewropa eva 50 sal em li Ewropa ne em hê jî wan êd dawet nebû cumayiyê xwe di roja çarşemê de çêdikin. Ne wisa ye feqîrê min? Dengê feqîr dîsa diçû lê wekî me gotî yanî ev roja çarşemê kevneşopê roja çarşemê gelek in ez bawerim ji xwe gelek camêra jî ser xeber da û gotin hatine belak yanî hatin zargotin gelek cude cude têne nivîsandin belavkirin û ev dêrîniya welatê me ye dêrîniya zimanê me ye û dêrîniya çanda me û xweza me ye ku tev di fîlozofiya êzdiyatiyê de hatiye parastin û em hêvî dikin êzdiyatî hîn bêtir. Bê parastin û erf û edetê Êzdiyatiyê, sed û hedê Êzdiyatiyê jî bêne serrastkirin. Ger derfetê min hebûna û ev îmkanê ku vê ber desta hûn dibînin ku vê re têrê nakin, em kela dilê xwe birjînin. Me yê qala me yê qala sed û hedê me bikira, me yê qala Eyd û Erefatê me hê bêtir bikirina. Feqîrê min te ev kêmasî ne li ba te ye Xwedê nekî, kêmasiya teknîkî ye, ber dilê xwe nekeve. Ev kêmasiya me ye, şansê me ye, ne ya te ye. Ev kêmasî ne ya te ye. Deng çû feqîr? Zanî Kemal dengên tê te? Belê kerem ke feqîr. Deng tê û diçe teknîsyenê me jî deng nake. Em nizanin em ê çawa ji vî dengê re çareser nayê dîtin. Keke Ozan deng tê te nizanim kekê Medî we di em nikarin Îşe pêç pêk naniye. Baş e feqîrêm deng tê te vêga kerem ke eger nê em Ozan Kemal vêga ahêja dengê te hat dengê me tê te Kemal. Belê kerem ke. Em ser roja çarşemê pîroziyê wê Em em ser em ser te basa şexsa û ziyaretê me kir. Belê. Di welatê me de digere herema de ciyê me ye ciyê xas û qelenderê me ye pîroz hene. Ê ku di nava civaka me û baweriya me de ket kirî hene. Piştî ku ev bawerî hatiye damezrandin gelek kesê navdar di navê de rabûne û di navê de ket kirine ê weke Xidilyas û Xidilnebî, ê weke Şîxazî û ê weke Omer Xala û ê weke Şêxê Hesen û ê weke Şêx û Bekir û ê weke yanî wisa xas û qelenderê me gelek gelek di nava ser erdê gelek ket kirine û ciyê xwe yê pîroz nîşanî me dane li ciya êwirîne ciyê ku lê êwirîne me gotiye ev jî tiştê me pîroz in ketker in ev kesê me di nava civaka me de me li wirê nîşanê wanî ku ciyê wanî lê sekinîne me danîne me gotiye ev ziyaretê me ne. Belê yani ew jî wekî wekî te kerem kir ciyê xasê me ne, babçakê me ne, baba dewrêşê me ne û ew ziyaretê me jî îro li welatê me de hîna di nav destê xelkê de wekî gotî ew dibin em hêvî dikin riya riya vekirina welat çê bibe wekî ku me bihîstî niha şikir ji Xwedê re micêwrê me ber xwe didin ku herin wan ziyareta nû bikin mînakek ez destûra we ve ez mesela Bêjim tu bi xwe çûyî çûyî ziyareta Şêx Evin te li wê derkê mesele dît ku vêga hewldan hene dixwazin dixwazin wê ziyaretê nûjen bikin û riya wê ez bawerim hate çêkirin Xwedê xilmeta min cê wê Lêjan em dibînin li vê derkê pirê pirsgirêkê me teknîkî derketiye. Em hêvî dikin ku rejiya me bikaribe vê pirsgirêka me teknîkî Lêjan em dibînin li vê derkê çareser bike. Pirsgirêkê me teknîkî derketiye. Em Em hêvî dikin ku rejiya me bikaribe vê pirsgirêka me teknîkî Lêjan em dibînin li vê derkê. Destûra Xwedê û Tawsî Melek Êvara xêr gelî xwendevanên birêz, guhdar û temaşevanên çarpel medya yên rêzdar. Rêzdar Feqîr Kalo Heso tu bi xêr û ser çavan re hatî vê bernama nasandina kevneşopên êzdiyatiyê. Feqîr Kalo yê di nav me Êzdiyên Xaltaniyê de herî emekdar kerem ke Feqîr. Belê birayê Kemal êvara te bi xêr be û ya gudarvanê me ku me gudar dikin êvara te va bi xêr be û ev bernama me jî bi xêr bigere înşela ser baweriya Ezdatiyê rengekî paqij bide civaka me û neteva me ku em te pê serfiraz bibin. Di qewl beyta de tê gotin ez ne qewlbêj im, ez nikarim destê xwe dirêjî nava qewla bikim Xwedê nekê. Ez nikarim gotinê wan êka dubare bikim lê ez li me li camêrê mîna feqîr me gudarî kir dibêjin di wê dema ku dinya hîn tarî bûye û batinî û keremetê me li wê demê de peyda bûne wekî feqê kerem kirî mêr û milyaketên Xwedê di wê demê de dinya li gorî xwe sêwirandine hingê de rojekê roja çarşeme reş bûye navê navê çarşemê hingê çarşema reş an jî çarşema qer bûye. Feqîr tu karibî dîsa ser de dema ku dinya ronî dibe û berî dema dinya ronî dibe hingê ku batinî hebûye li wê dekê çarşema qer hebûye çarşema reş dikaribî di vir de jî basa wê bikî ji kerema xwe. Ji bona çarşemê û ji bona çarşem ji bo çi hatiye û watê çarşemê çi ye? Belê kerem kir. Tamam. Li Şems û Fexrê Mîra dikire selave li sêzdeh mehê vedigere tave. Belê. Ev li ser serê salê û ku destpêka ku gerdûn tê avakirin û di kengê de yê çi wextî de yê. Em de têne tebeqa di dua bêj qewlî fexrê zergûna here bi herf û here bi nasîne destpêka salê binyata ku tê danîn kanûn e. Kanûnî di ezim destpêkim û erda ez mifetim li ser hemî derda. Dema ku dest pê dikin û dihûnin di kanûn de tê hûnan û dest pê dike. Belê yani Gerdûn tê dagirtin sona wê 77 roj diqedin ku heft roj qediya gerdûn tê avakirin û tê damezrandin. Dema çarşema serê Nîsanê tê sersal hate damezrandin kanûn de dema ku çarşema serê Nîsanê tê çarşemeke û Tawisî Melek roja çarşemê tê li ser Ez im Enqerê Enqer bi nave li ji perê min dibare naze û namete û xwe nave roja çarşemê va ji ezmana xwe berdime ser gerdûnê min pîvayê ez zanim ji ezmana heta erdê çend gav e û ez ê avê jî bipîvim ez ê bêjim çend keşkûlk av e. Dema ew tê ser gerdûnê dest pê dike roja çarşemê em çûne çarşema serê Nîsanê Tawsî Melek gotiye ez im Enqerê Enqer bi nav e ji perê min dibare naz û namet û xunav e xêrê berde ser erdê bereketê berde ser erdê erdê bi rih bibe erdê bibe rih tê de hebe çiqa nebat hene li ser wê axê temamê wene li ser axê bêne reşandin û axê bi rih bibe axê weke çawa însanek zarokek ji diya xwe re dixuliqe wisa tiştê axê de bixulqin û ê bêne nîşandan nebatê were ser axê dêje min xwe roja çarşemê xwe berdayê ser gerdûnê roja çarşemê bûye çarşem bû rojeke pîroz û kete nava civaka ku were ser gerdûnê li ser navê Tawsî Melek. Got çarşemê deng dikere dêje bihara min xemiliye ji çiqa nebata û keske û sor e û zer e. Ez kirme bûk hedê mihayê li gel min bine xebera. Çarşem bû rojeke wisa ya serê Nîsanê nebû ser sala me ku em bêjin sal nû dest pê dike. Bû çarşema serê Nîsanê. Roja Tawsî Melek nebat li ser axê çandin û reşandin ji dinyayê re navê wê çarşemê bû çarşema serê Nîsanê. Dibe ku di vê çarşemê de dema ku canê min gorî Tawsî Melek xwe berda ser erdê û jiyan kete ser wê erdê ronayî kete ser erdê em şaşîtiye nekin em dêjin çarşema sor jî yanê ew jî li gorî ilim dirist e. De guhê xwe bide feqîrê xwe çarşema renge reng wextê min got nebat li ser axê hatine çandin zanî gelek gelek rengê rengê kulîlka rengê li ser axê hane peydakirin reng û reng û reng danê çarşem xemilî newa dêje çar nîsanê deng dikere Dije bihara min e kesk e, spî ye, sor e, zer e, ez bûme bûk hedê mihayê li gel min bine xebera. Lê birêne sor ketê, spî ketê, zer ketê, gelek reng ketinê çarşema sor. Erê ji wê sebebê navekî wisa ser danîn em vêga di nava gele baweriya de dibînin ji bo ku çarşema sor hate danîn li ser baweriya şertekî wisa hate danîn hêka sor dikin renge reng çê dikin û bi navê bi navê Îd û Erefatê xwe bi navê weke pîrozbayiyê xwe li ser nava milet de dine nîşandan ku miletekî weke rengê hêkê û û lêrêntina hêkê dibe weke rengê dinyayê ku me ev lê dirêne rengê sor jî nav de heye. Belê feqîrê min destûr dîsa pirseke di vir de keve serê min yanî wekî xuya dibe ez fêm dikim çarşem ne tenê ji bo êzdî yanî ne tenê êzdî vê çarşemê pîroz dikin gelê me civatê me Rojhilata Navîn jî gelek ew em bêjin li wê derkê ew jî çarşema sor pîroz dikin çarşema serê Nîsanê pîroz dikin an jî çarşema serê Nîsanê ji bo Êzdiya tenê ye feqîrê tu çi dibêjî? Ez dêjim ne ji bo Êzdiya tenê ye zanî demekê milet wisa ji hev û di cida bûye xebe mesela ziman û û bawerî û û netev ariya baweriya ariya temama ev çarşema sor pîroz kiriye heta nekî zilm sewan peyda nebûye teva ev çarşem pîroz kiriye. İnsanê rojparêz çimkî miştere sebeqakê de got ev e bû cara ji mêje va lê qediran bihişt û doje roj wextê hate damezrandin însanê rojparêz ewan roja çarşemê heband û pîroz kirin. Belê. Feqîrêm tu kerem bikî piçekî xwe ji para bidî bila wênê te resmê te piçekî derkeve. Awsa awsa saet xweş Xwedê xizmeta te Dengê te piçekî ne ji min dûr dibe Kemal. A devêga baş e wisa bila deng jî baş be inşallah. Li ser çarşemê wekî gotî gelek kevneşopê me hene. Wekî te kerem kirî rengê renge zewace di çarşema de dibêjin di hemî rojê çarşema de mar çênabe, mara mêrê êzdî çênabe an jî tenê çarşema mê çarşemê her çar çarşemê Nîsanê de mar çênabe. Tu karî ji kerema xwe basa vê jî bikî ji me re. Li ser çarşemê em karin bêjin em bûka naguhêzin. Belê. Dawetan nakin û roja çarşemê ez karim bêjim çarşemê ku weke çarşema sor û weke çarşemê dikevne îd û erefata gelek dikevne wan tişta em na em naxwazin ji xwe bûka jî biguhêzin û em naxwazin. Bêjin însanekî nîkaha wan anî mara wan jî birin. Na nayê pîrozkirin, nayê çêkirin. Di hemî çarşema de nayê çêkirin pîrê min an jî tenê çarşemê Nîsanê de. Pirsa min ev bû yanî di wan çarşemê Nîsan ji xeynî çarşemê Nîsanê pê ve di wan çarşemê din de tê pîrozkirin û çarşem ji bo me êzdiya rojeke pîroz e betlanî ye wekî te kerem kirî ji ber ku di wê rojê de canê min gorê Tawsî Melek xwe berdaye ser erdê roja me êzdiyê ya betlanê çarşem e rast dibêjim feqîrê min? Tu rast dêjî ew tişt rast e dema Tawsî Melek xwe berdaye ser gerdûnê ser erdê wê rojê îdeke me ya ji bo Tawsî Melek e. Yanî miletê Êzdî bîr û baweriya xwe û îmana xwe ji Tawsî Melek nas dikin. Tawsî Melek milyaketê bir Xwedê re ji bona baweriya me herî sereke ye. Bêje roja Tawsî Melek hatiye ser axê miletê me, Êzdiyê me yanî bawer dikim ev ê rojparêz teva bi hev re ev roj ji xwe re kirine cejneke wisa ya olî û ya sereke. Lewma em dêjin em roja çarşemê em nîkaha jî nabirin û em roja çarşema serê Nîsanê em bûka jî nava wê mehê de di wê meha Nîsanê de naguhêzin û em bûka nîkah nakin û em wê rojê dikine rojeke pîroz. Ji ber çi feqîrê min çarşem çarşem roja me pîroz ya betlanê hate guhastin bû rojê me rojê me pîroz îdê me ketine înê roja înê. Îyê kene roja înê ne te wisa got îdê me. Belê. Ji ber çi? Di qewlê me de ez dirêj bikim belkî wext têra me nekir Kemal. Rojê me pîroz rojê me pîroz roja çarşemê ye roja çarşemê roja baweriya me baweriya me xwe bi navê Tawsî Melek ve girêdaye em çiqas em bêjin em êzdî ne berî êzdîtayiyê navê Tawsî Melek ji me re dihar bûye em pewî navî çin ew nav roja me yanî em îmana xwe ji wê rojê nas dikin dema dema ku hatine guhastin ez te re bêjim sebebê wê çi ye. Sebebê wê der û dorê me kesê ku em wan bi hev re jiyanê ser axê dikin û ê ku qanûn û qural destê wan de ê ku dewletê mesela îşê dewletê bi rê ve dibin li wê goriyê ewanê xwe eyar kirine em jî kes neteweke piçûk bûne anî xelqekî piçûk bûne me nikaribûye li gorî xwe û baweriya xwe jiyanê berdewam bikin û wan pîrozbayiyê xwe wisa berdewam bikin me ji roja çarşemê avîte roje van rojê dinê bi înê ve girêda. În ji me re ne roja baweriya me yê em xwe ne xutba me yê ne cihê mesela ebadeta me wisa nabe em ev çarşemê ve girêdayî ne em nikarin wisa berdewam bikin ji bo welatê me ne destê me de ne welatê me destê dewleta de ne ew dewlet çawa berdewam bikin em jî wan ve girêdayî ne. Belê saet xweş xizmet qebûl feqîrê min gelek gelek xwedê ji te razî be bo van gotinê zêrîn van emekê mezin ku we ser dilê xwe hiştiye yanî di vir de jî wekî te kerem kirî xuya dibe ku em di welatê xwe de azad bin bi xêr û welatê me jî serbixwe bibe em ê jî karibin wê roja çarşemê bikine rojeke Betlanê û hêvî dikin bibe roja netewî, roja temaya li gelê me û em di çarşemê de wekî gotî te kerem kirî. Aynen xeberê te eger em karin. Belê kekê Elî tu kerem ke tu karî niha dewam bikî. Belê. Dema we xweş, dema we baş gelî bi xêr hatine gelî temaşevan û guhdarvanên Çarpel Media TV yên rêzdar û bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Ez hêvîdar im ku bi vê ji xwe bi taybetî jî em dibêjin Xwedê xizmeta û xêra elimdarê me yî Xaltaniyê birêz Feqîr Kalo qebûl bike û spas ji bona vê vîdeoklîpa wî. Hêvîdar im ku we jî dema xwe de bi baldarî û balkêşî we bala xwe dabe vîdeoyê Feqîr û hinekî yanî heger di vê babetê de ji bona vê mijara me pirsên we hebin eger kî hûn bixwazin tiştekî nû zanibin ji bona vê yekê gelî guhdarvanên hêja hûn dikarin bi nameyekê ji me re binivîsînin ji bona bi ser ku niha mêvanekî me yî bi qîmet û rêzdar Pîrxelat Elyas jî ê Lalişa Nûranî Micêwrê ziyareta Memê Şivan, mamoste û rewşenbîr û ilimdarê Êzdayetiyê ye. Ji bo bersîvê we, ji bo pirsê we ew jî wê amade be. Tu gelekî bi xêr hatî pîrê min. Serçava hatî. Wek gotî em spasiya xwe dubare ji bona ilimdarê Xataniyê Feqîr Kalo Heso dikin û spas. Belê mamoste. Baş e birêm saet xweş. Ez jî dibêjim pîrîm gelekî bi xêr serçava re hatî. Careke nê vê bername danesîna Êzdiyatiyê wekî te ji te re hate gotin û tu zanî me di bernama xwe ya pêşiya te de berî ku tu amade bibî me vîdeo klîpa Feqîr Kalo Heso ya ku me di 21 meha çara 2022 de li ser çarşema sor ser çarşema serê Nîsanê me pê re amade kiribû û me li pirs û bersiv jê kiribûn. Ez hêvîdar im ku derfete te çû bibin, te jî wî guhdarî kiribe û te li nirxandinê wî û tiştê ku ji me re pêşkêş kiribûn, pirsê ku me kiribûn te guhdarî kiribe. Berî ku em derbasî ser bi pirs û bersivê xwe bibin, eger tu bixwazî tu jî kerem ke ser çavan tu jî pêşîn silavekê bide û tu di pey re jî tu bixwazî ji bo kesê ku te nas nekin hema bi kurtasî ji kerema xwe bide naskirin û em ê dîsa hêvî bikin tu dîsa berdewam bike ka tu çi li ser çarşema serê Nîsanê, çarşema sor, çarşema me ya pîroz ku vêga bûye gengeşe û sedemê gelek vîdeo klîpa û di ciya de tê weşandin. Em ê ji êzdiyatiyê ji êzdînasa guhdarî bikin, ilimdarê weke te guhdarî bikin û em hêvîdar in tu jî li ser vê mijarê nêrînê xwe ji me re parve bikî. Kerem ke Fîlîp. Ev demê we baş bi destûrî navê Xwedê bi rastî ez sopasiya we dikim îro ke we mêvan kirîn li vî kanalê we yê Çarpel Media û destê we dixweş. Heqîqet tiştê baş hûn tînne xwarê bo Êzidiyatiyê ku Êzidî mafaya guhtê Êzidiya ji aliyê olî ve, ji aliyê dînî ve, ji aliyê civakî ji ve Gelek baş e ev tiştê wisa û destxweşiyê li Feqîr Kalo jî dikem bo wî tiştê gotî û xilmeta wî jî ye qebûl. Êzidiyatiya wisa ne Êzidiyatiyê de Êzidî sê qonaxa re wê derbas bûyîn ew jî qonaxek jê ya pîranî ye û yek jê ya şêxa ye û yek jê ya mirîda ye û şêx û pîr û mirîd êk êkî temam diket em her sê jî êk tok û êk girîvanîn biratiya. Heferin bo wî kesî kesanê Xemxorê Êzidiyatiyê bid, xemxorê rêya ola xwe bid, rêya dînê xwe bidin. Te kerem kir Mamosta Kemal û Kekê Elî jî Cuamêr. Ez Pîr Xelat Elyas Cehfo, xelkê qeza Şêxan, Komelgeha Mehetê. Ez bi cêwrê ziyareta Memê Şivan im Lalişa Nûranî li ber Stûna Miraza. Heqîqet karê me jî hem micêwrî ye û hem rêya Êzidiyatiyê û Tiştê ku em qarîn li gor taqeta xwe bo ziyatiyê bikeyn hende me pê çêdibin rastî. Li ser vê mijara îro jî ku çarşembuwa sor yan jî çarşembuwa serê Nîsanê babet gelek wê berfira bûyî nava xelkê de lê mixabin em dibînîn yanî belkî ev kawdan û ev firman û Ev ya bi serê me hatî belkû ne bes 74 firman bin. Dîtina min ez dibêjim li jimara rojê salê heke 365 yan 366 firman jî ez ser me re derbas nebûyne ne kêmtir in belkû bitir bûyne jî. Lê êzidiyatî nahelêt. Wextê êzidiyatî her tiştekî wan bikefte destê xelkê û eşnû miletê me êzidiyên me rabin bêjin wellahî eve jî paneya me ya, ew hingî em dizanîn ku rast e wê firmanê cê xwe girt. Lê heta niho wan firmana cê xwe negirtiya. Bes wextê me niho dît me berê xwe dayê ku xelkê me çarşemma sor jî heta niho gelek mixabin jê fam nakin yan jî bo xelkê dinasin nexêr em bêjîn bizivirne ser wekî gotî ola xwe, erkanê xwe, rêya xwe teftêj bikin, bizanin ku malê we ne malê xelkê ye, ve êzdiyatî ye, ne girêdayî miletekî dî ye, ne girêdayî diyanetekî dî ye. Çarşembuwa sor e, çarşembuwa sor sernavê Siltan Êziyê sor e, sernavê Tawsî Melek e, bi navê Xwedê ve girêdaya êzidiyatî Xwedênasîn e, wehdaniya Xwedê ye. Lewma têre de Yanî bi rastî ku em bînîn rojeke hereke giring e, pîroz e, mukum ê zêdiyatiyê de, îda here mezin e, îda here pîroz û mubarek e, çarşembuwa serê Nîsanê, çarşembuwa sor, îda serê sala me yê zêdiya ye. Bi heqîqet diviya, diviya bi rastî berî niho jî hatibane şirovekirin û hatiba zelalkirin. Lê mixabin îroka ji ber van kawdanê di xirab û qir û qiyamet û firman û cînosaydê de hatine serê me, belkû ne bi sedê sala ye. Eva hezar sal temam bû, ev malwêranî û ev tepeserî bi serê vî miletî de têt. Lê elhemdulillah şukir êzdiyatî ew tovê Xwedê dayî, kesek niqarit birînit. Xwedê em wê dayîne miletê Xwedêyî ne, miletê nûra Xwedêyî ne, miletê ronahêyî ne, miletê Tawsî Melekî, miletê Êzî ne. Çarşem bû îdeke pîroz e û evê çarşembuwa serê Nîsanê bila bêt ya serê salê ku çarşembuwa sor, Li tevaya dinyayê jî ez pîrozî dikim û taybet her kesekî guhdariyê jî biketin. Ew tiştê bête milê me em qarî şirove keyn, em di amadeyna bo miletê xwe yê Êzidî bi biratî her tiştê em bijê bizanîn. Belê, saet xweş pirê min spas ji bo Xwedê xizmeta te qebûl bike. Wekî te jî kerem kirî em bi xwe ne ilimdar in, ez naxwazim li ser ilim biaxivim û derfeta min jî tune ku ez bixeribim biaxivim. Me dixwest tu ji kerema xwe ji me re careke din ê eger bi ilim bikaribî bibêjî ka wateya çarşema reş ya zer ya sor ji ku derê hatiye yanî ev çarşema çarşamba sor û sor ji çi hatiye yanî me hene qewl û beyt û dehayê ku dikaribî ji kerema xwe pêşkêş bikî. Me gelek wê teyîn bi heqîqet ku tiştek nemaye ilmê Xwedê be'es nekirî û ilmê Xwedê neqşê bê zewal e. Îro ilmê Xwedê Teala qewl û qesîdê Şîx Hadî hed û sedê di me alimê dinyayê di nava êzdiyatiyê de Melek Fexredîn dikarê xêrê hemû tişt wê şirove kirî bo êzdiyatiyê heker em bên û lê bigerîn her tiştekî xuya ye û hinda nabitin. Heke em bên berê xwe bideynê qewlê ku yê çarşembûyê behs diket, behsê çarşembûa qere çarşembûa qer têt, dibêjit hat qere çarşembûa qere, hinciyê girîvanê heqî li ber e, Tawsî Melek jê re mefere. Ew çarşembûa qer behsê wê hindê diket ku qer ew jî ez bawer dikim peyveke tirkî ye ku ya reş Ew jî bi sedema firmana we hatiye ev gotin. Yanî roja tengavî li ser vî miletî peyda dibûyîn, ev mileta ji berê de binyata ser erdê xwe de ya însana her êzidî bûyne û êzidî hêvênê erdê bûyne û êzidî ji esas de hatîne û heta niho mayîne ev firmanê lê rabûyîn. Lê ew sebeqa wa dibêje di be'esketin dibêjine her rojeke firmanek li êzidiya rabit heke li wê çarşembûyê Eke bû ferman ew çarşemba reş e li ser de. Belê dibêj hincê girîvanê Heqiyê li ber e, Tasî Melek jê re mefer e, girîvanê Heqiyê ew e, toka Siltanê Zîd e, çeng û ilmê Xwedê dibêjit, heke te vê libsê îmanê hilînî, toka Siltanê Zîd nexeyrînî, ka eva erkanek e û çe jê dimînî. Êkiş erkanê di herê di pîrozê di êzidiyatiyê de erkana libsê îmanê ye û xerqe bi xwe libsê padşa ye, di karê xêrê. Sereray vê xirê jî gava însanek Heke toka Siltanê Zîd xerqet ber xwe kir û tok dana, divêt ser xerqey re jî meftûl hebit. Gava meftûl ser xerqey ji kir dikarê xêrê, lazim e nîşana Siltanê Zîd li wê meftûlê bit, ew jî xeta sor a, rista sor a, meftûl ji deziyê sor û spî, ji hiriya sor û spî ya ristî ye û bi navê Siltanê Zî ye ser xerqey re jî lê li ber xwe ketin. Fa eva li hêra me behs kir ku kesanê girîvanê heqiyê di ber da bin, yanî ji dil û miraz ew însanekî fidawî bi serê xwe êzidî bin, Tawsî Melek jê re me fira. Dîsa kem zivirîn wan berê xwe bideyne qewlê Mersûma Cebêr dibêje zin Siltanê Zîd bi xwe paşa ye, 1001 nav li xwe dane belê navê mezin her Xuda ye. Hekem bîn berê xwe bideynê demê dîsa re qewlê çarşemwê dibêjit ha çarşemwa Ha çarşemba sor a, nîsan xemla bû xor re ji batin daye mor a, em dê dimayê îne çarşemba sor. Dîsa ya li pê dê sebeqe bêj ha çarşemba sor û zer a û nîsan xemla bû xor a, belê me ha çarşemba sor û zer a û bihar xemlan bû ji kesk û sor û spî û zer a, me pê xemlan di sere der a. Incê sere der a bixemlîne, bila pirsiyar ke nevne ji ber çî ne, ev ne xelatê Tawsî Melek û Siltanê Zîn e. Lê mixabin îro lazim e em hemû jî bizanîn ji berekî ve Çengu eva ev ilmê Xwedê ne yê îro dûhî ya. Ev ilma li gel kinyatê wê hatî di gel Êzidîya de û dest bo destî û çakê Xwedê û Siltan Şîxadî evê belave kirîn û ilmê Mele Faridî bi ser Êzidîya de hatiye dabeş kirin belku tu ku ve biçî jî Êzidîya ilim wê lê heyî heke lê bipirsin heke lê nepirsin dê hinda bitin. Îca têre de ev çarşembû Şirova wê geleke berfireh a bi heqîqet. Yanî daîmen jî tu birênê dê bêje tên ya spî ye, ya sor e, ya zer e. Wextê ya spî têt û ya sor têt û ya zer têt, eva hemû jî ji sorî peyda bûye, sor esas e. Wextê dibêje ha çarşemba sor a, nîsan xemlan bû ji xwe re, ji batin de bi mor e. Ê eva heqîqeteke dinyayê ye, çengu heke em bizivirîn berê xwe bideyne qewlê afirandina dinyayê, Dibêjit sebeqek dê dê kerem ker dibêjit dibêjit taqet nema li ber bisebirî dur bi renga xemilî sor bû spî bû sefirî. Yani bi rê dur bi renga gej bû zer bû û sor bû û spî bû. Ev ne her sê rengê binyata dinyayê ne êd ku dur Rebbil Alemîn dur ji kelîma xwe peyda kirî û heke 40,000 sala mayî û peqijî xwe li ber saf û hîbetê Rebbil Alemîn negirt ev her sê dur Biborin ev her sê reng ji wê durê wê peyda bûy. Ê sor bû, ewil sor bû, paşî wê dibêje spî bû, paşî sifirî. Di hêre de eka em bizivirîn dîsa em bên berê xwe bideynî ev her sê reng heta niho jî wê bi serê qub û hilê li me ve. Lalişa Nûranî, li ciyê pîroz, qubê xasê melkê derhebitin, ev reng ne wê di pê ve hişt rengê di wê durê ne. Heta niho jî Eke em bên berê xwe bideynê, here qewlê sibeyeke jê edewî ye. Dibêjit hat bû cêşê toxsora û xafila li me dikir zora van erkana dê çîne jora. Erê ew cêşê toxsor ma kî ye? Gelî ciwamêra îro eke em bên berê xwe bideyne Lalişa Nûranî, civata ruhanî, xilmetkarên me, ev kesanê şikestî, sefîl û belingas, yê Lalişa Nûranî culik spî ne. Lê li herf û adetê dinyayê û reh û rîşalê dikevin û dab û nerîtê me û rê û rismê pîrozê dîniyê ayînî Lalişa Nûranî ji babê şêx bigire û heta tu bêyî bi heqîqet ku ew kesanê cilkê spî heta tu bêya çawîşê mala Şîxadî. Cilkê wan spî ne, ev ne cêşê Siltanê Zî ne. Ristê sor wê ser milê wan ê rastî eva toqa Siltanê Zî ye. Eva pîroziyeke hereke giring e tê de. Divêt ev ne bi vî wacibî re bi heqîqet û ciwamêra texsîr jî nakin. Di rê û rismê xwe de heta nod berdewam in li hemû dema, li hemû çaxa wextê bêt bite geha rê û risma ew karê xwe bi cî tînin. Em dê dê zivirîne ser çarşemba sor. Çarşemba sor geleke kevnar e ne ku belku em bêjîn îro hatiye. Çarşemb û di binya dawadî di çaha çarşemba ewilî û du rib renga xemilî û ev dinya pê dikemilî. Wextê dinya Rebbil Alemîn çêkirî qewl dibêje şembû dana asasel îniyê kir xilase belê çarşembû di nav de ev kirase. Heke em bê boçî bûye sersala û boçî çarşemba sor hatiye heqîqet belkî em nabêjîn îlla ew binyata hemûya çengû direhenê bo me qewl diyar dike dibêjitin ji qewlê Şêfexrê Zergûn e her yê bi herf e û her yê bi nazgûn e binyata her 12 meha kanûn e. Kanûn binyata 12 meha ye belê wextê têt û dibite behar li heyva nîsanê û çarşemba ewil û ev dinya pêk ve dixemilit Ew tiştekî girêdayî siruştî û tebîetê girêdayî Xwedê Teala ye, em bêjîn hingî dinya kemilî û hingî xemilî û bi we serê sal heta nod êzidiyatiyê de em ji êzidî miletê bîr û bawirayî ne, bîr û bawirê di me eve ne, miletê sedqeyî ne ku li çarşemba serê Nîsanê dinya dixemilin. Lewma heta no ev urf û adet û ev rê û risim û ev bîr û bawirî di nava vî miletî de wê dimayîn. Boçî tu here berê xwe bidê. Li qewlê me ê dayî û baba kerem dike dibêjte tezkerek hatiye ji bayê êziyê min ê sor e. Li emrê wî daye mor e, li emrê wî biwesite û jê nebore. Her însanekî bêt û berê xwe bide tê, gava sibeykê li fecra berê sibê roj derkeft, li wê fecra berê sibê roj ye sor e. Wextê roj ye sor bit, Li demê yanî em dikarî bêjîn vexwarina qehwekê yan çay vexwarinekê tedî di roj zer bû. Çend bê dê zer bi. Heta tu sertêştekê bixwî di roj spî dibit. Ev her sê reng esas in hemû ji wê dihatî ji soriyê peyda bûyîn. Lê rast e roj nasekinit û naşte ava, roj tiştekî thabit e û erdê xwe dê zivirit, bes derek nîne li kinyatê heke roj lê nehilêt û lê neşte ava. Çengo eva heqîqet e. Her dera roj lê hilat, li bîdayê, li destpêkê, li fecrê roj yek sor a. Eva mora dinyayê ye, eva mora şêşims e, eva sernavê Îlah Şems e, Xwedawendê rojê, ew jî her navê Xwedê ye, navê Tawsî Melek e, navê Sultanê Zîdê Sor e. Têre de bi heqîqet belkû me gelek cara jî gotiye kem vê berê xwe bideynê li gelek qewla jî bo me hatiye gotina. Qewlê Şêxê Hesen roja Şêxê Hesen Melîk Şêsin dikarê xêrê wextê qetekî çilen xana mala Şîxadî ser navê xwe danay û got navê Sultaniyê dê kefte serê hingî jî Êzidiya gotê bo me tiştekî diyar ke navil xwe dana hingî sebeqa got heta no jî tê de gotin got Şêxê Hesenî Ehmera yanî sora got Şêxê Hesenî Ehmera û Sultan Êzî Xaliqe ji her û here belê got hikûmeta Sultan Şîxadiye 12,000 sera ew sirra sor Navil xwe dana got sirr û keremên min ji ba Sultan Êzîd in. Êzîdiya hetanekê qebûl kir heta vê saetê bûa Sultan di Êzîdiyatiyê de û nîvek çilexane ser navê wî ye, bêjin çilê Şîxadî çilê Melîşês in. Tu here qewlê texta kerem ke dê bêjitin, dibêj paşê min nav textê xwe de yê ehmera. Û ji ba wî tê nûr û nedera, belê her paşa zar li vê dinyayê çi heye li hemû dera. Tu çend sebeqa me heyne, belku ne bes sebeqa me di gelek qewla de wê de hey, me behs dikan, di dua sibê de hey, di dua hêvarî de wa hey karê xêrê dibêj ya şêşim de xatira du ra spî ya, paş dibêj ya şêşim de xatira du ra zer a, paş dibêj ya şêşim de xatira du ra sor a. Ev ne her sê jî bo me behs dikin di dua hêvarî de û dibêj ya şêşim li halê me bin melek li jor a. Ew durra sor, durra tawsî melek e, nûra tawsî melek e, nûra siltan êzî ye, êzidî ser wê bişkêne, ser wî navîne. Malekî dî me nîne bi dirjvê. Em zanîn em girêdayî nûra Xwedê ne, ev e nûra Xwedê ye, ev çarşemb wa sor wa ji wê hinde hatî. Niho ji di bîr û bawerê di êzidiyatiyê de ye di herê dibikum ku siltan êzî ye sor ew xwedawendê dinyayê ye, çengoyê dibêj siltan êzî bi xwe paşa ye, 1001 nav li xwe danaye, navê mezin her xweda ye. Tu zivir yê qewlê mersûma cebê. Seba qadî dê çî bêj dê kerem ke dê bêj dê bêj padşa bi xwe xaliq e padşa Xwedê ye. Û dê bêjin nûra wî sor bû da 14 tebeqa nav lê dana Tawsî Melek e. Ew nûra Tawsî Melek bû nûra sor bûyî ku nûra wî da 14 tebeqa her naveke ji navê Xwedê Tawsî Melek navê Xwedê duyê dikarê xêrê her ev milyaket bi nûra Tawsî Melek pê birêveçin. Ew nûra sor bûyî. Çengul qesîde Ya Şêxê Hesen Celewê da dibêjt Eshab el-fehm min milûk zeman li me biborin ev qesîde bi erebî jî hatiye gotin li ser devê wî dibêj li Eshab el-fehm min milûk zeman kuluna exwe fil wahd el-rehman Allah mehebbe fî kul zemanî tawsî melek ism Allah el-thanî طيروا قليلا نحو شمس البيان فسوف ستجدون الحقيقة في المصحف الشمساني ئێزدیاتی شەمسانیە کەڤنارە قەدیمە ئێزدیاتی ئێکێکی تەمام کەن مەت پێشێشدا بۆ بەلکی بلا گەلەک ژێر شاش فام نەکەن سێ قۆناغێت هاتین ئێزدیاتیت تێرا دەرباز بووی بەلکو قۆناغا هەرە بەریا دەستپێکی ئەوە سەرناوێ تاوسی مەلەک پیرانی وا داهرکری و قۆناغا دوێ سڵتانێ زیێ سۆروێ هاتی مریداتی وا داهرکری قۆناغا سێ سڵتاشی خادی هاتی دکارێ خێرێ شێخاتیا پەیدا کری لەو ما بۆ مەت قەولیش دادێ دەبێژ تاوسی مەلەک و سڵتانی سڵتان شیخادی ئێکن ون معنیاش یەک نەکەن ئەو زوو برازە حاصل کەن بخابن ڕاستی بحقیقەت ئیرۆ ما گەلەک عالەمەیل دنیای هەین ما گەلەک قەول بێژمەوێت هەین ما گەلەک زانا و کاتبێت هەین بەس ئەو پوتەدانە دەنە چافکانی و سەرەکانی و بەلگەێت خەلکی کو بدژواری سەر مە نویسین ئەوێ قەبول کەن العلمێ خودێ و سڵتان شیخادی نازەڤرن کو ئەوان کراسەکی رەشوێت بەر مەکری ئەم قەبول نەکرینە یا باش بۆ مە نابژن دڤێت خۆ بزڤرن علمی خۆ پرسن. کلمت قبول برێ من خودێ اشترازی بە تێم دەستێتە جدێتە خودی مانێ بدەتە. Em gelek razî ne ku te bi van gotinên qewla û ilimê xwe te ev pirsgirêka me ya çarşema serê Nîsanê, çarşema sor, çarşema Tawusî Melek wekî gotî ya giyanê roja ku giyan hatiye erdê kerem kiriye karê xerê Xwedê Şîxadê ku Tawusî Melek xwe berdaye ser rûyê erdê tev dirist bû ku ev ya bi tev soreya wî zereya wî wekî te kerem kirî ji me re firq nake me çarşemeke ew çarşem jî roja Tawusî Melek e û sir û keremeta Tawusî Melek e wekî te kerem kirî. Pîrê bi destûra te be birê Elî ez ê pirsekê di vir de jî bikim me li ser sersalê hinek têbinî heye wekî te kerem kirî li gorî dîtina min û nêrîna min û xwendin û lêkolînê min te ji xwe di qewl de jî te kerem kir yanî wekî çawa tê xuyakirin serê sala me roj roja ku gerdûn hatiye afirandin di kanûnê de hatiye afirandin di wê rojê de sersala me dest pê dike. Dema ku dinya afirî û piştî dinya afirî û pêştirkê heta demekê bi karê xwe Şêxadê Tawusî Melek xwe berdide ser rûyê erdê di vê roja çarşemê de hingê keskayî dikeve ser rûyê erdê ev dibe roja Tawusî Melek roja ku giyan bi erdê ve xwe nû dike dikeve ser rûyê erdê û ez bawer im yanî ev dîtina min e tedî pîrê min ez wisa dibêjim gerandina sala me jî gera sala me rojê Îd û Erefatê me cejnê me jî li gorî salnama ku em bibêjin destpêka wê ji rojiyê êzî dest pê dikin di roja kanûnê de em karin bêjin di roja serê sala êzdiyatiyê dûr de dest pê dike. Ev jî nêrîna min bû. Nizam daxwazekî te heye li ser vê gotinê pîrê min eger tu nebe bila kek Elî kerem kem. Ciwamêrî saxbî bi heqîqet em îşarê bi hindê nadin ku em bêjîn eveya yan eveya ku di gor bîr û bawerê di êzidiyatiyê yê dirust û mukum niho seranserî dinyayê ku çarşembuwa serê Nîsanê, çarşembuwa sor, serê sala êzidiya ye. Lê bi heqîqet bi heqîqet Li gor edebê dînê êzidiyatiyê ji qewlî bo me tête diyarkirin, dibêjin ji qewlê fexrê zergûn e, her yê bi herf e û her yê bi nazbûn e, binyata her 12 meha kanûn e, kanûn binyata meha. Lê serê wê ez bo te bêjim, dinya wa xemilî li çarşembuwa serê Nîsanê ji ber wê surra hatiye erdê Xwedê, ji ber wê nûra Tawsî Melek, ji ber wê nûra Siltanê Zîd. Heqîqet gelek şiroveke mezin wa çarşembuyê ji de heyî, Heke derfete bit em dê wê jî şirove keyn. Bes ba em dibêjîn ku li gor bîr û bawerê Êzidiyatiyê çarşemba serê Nîsanê ye. Belku ev jî hisêb wa li ser hey. Heker no em bêyne hesabê hesab hindek hesaba me ya ezmanî adarê de dest pê diket. Ne li kanûnê ye û ne li Nîsanê jî li adarê dest pê diket. Adar bêjit ez im kinîşka deştê hincê bên û buha min gehiştê heke neymirî bi serî hiştê. Ev ji qewlê meha jî her mehek wesfetê xwe vedibit lê bi duristî ya ilm dibêjit binyata her 12 meha kanûn e û çarşemba serê Nîsanê çarşemba serê salê ye çengû dîsa dê zivirê qewlê şirûr e kerem dike sebeqet dibêje dibêjit hat çarşemba serê Nîsanê hat temessuka îmanê hat xebera wê dîwanê belê jê kifş bûn ke hêl û bargîrê digaranê Ew kesanê ku êzdiyatiyê kirî û serê xwe li rêya Tawsî Melek û Siltanê zî dayî û serê xwe li rêya Xwedê dayî, ew dê diyar bitin û ew kesanê îhtîmam bi êzidiyatiyê nekirbitin û û rêya Tawsî Melek û rêya rastiyê ev heqîqet bê ji dê jêk ne cida kirin. Êzidiyatî jî bîr û bawir in, di beşer rojekê hatiye ser dinyayê, rojekê dê muhtacê Xwedê bit û dê ji dinyayê bar ket. Hurmet qebûl birê min saet xweş. Em ê li ser van mijara hîn bi hev û din re wekî gotî lêkolîn bikin. Em ji temaşevan û guhdarê xwe jî lave dikin ew me bişopînin. Wekî niha hûn dibînin Pîr Xelat jî kerem kir û got di nav ilmê me û zanîna me ku gelek belewela bûye pir fikrê cuda hatine ne bi daxwaza me ne bêguman û ne bi dilê me ne jî û lê bi xêra camêrê Weke pîrê me, Pîr Xelat û elimdarê me Xwedê bê herê em ê ber xwe bidin û em ê van. Dîsa weke berê serrast bikin. Birê Elî em dibêjin tu kerem ke te silav û peyamê hevala bixwîne û dû re pirsa xwe ya ji Pîr Xelat hebe kerem ke bike. Belkî pê navê re pirsê hevala jî hebin anê gudarê me hebin temaşevanê me hebin. Bila birê Elî ji me bike pîrêm em ê dû re berdewam bikin. Belê mamoste serçava spas. Ez dîsa dibêjim hûn cardinê gelekî bi xêr û serçava hatine bernama danasîna êzdayetiyê mamostê rewşenbîr ilimdarê Lalişa Nûranî rêzdar Pîr Xelat ser serê me serçavê me hatiye. Hêvîdar im ku ji van şîroveyên wî û vê axaftina ku kirî me hinekî em jê fêr bûbin gelo wateya û Mana çarşema serê Nîsanê çi ye û çarşema sor çi ye û ez hêvîdar im ku di di van pirsên me yî ku pişt re werin jî hê bêhtirîn em dikaribin van şîrove bikin û pîrê me ji me re amade ye. Bi destûra pîrê xwe dixwazim em niha ev peyamê ku mîvanê me îro amade bûne em wan peyamê mîvanê xwe bixwînin. Di serî de tev ser sera serçava hatine. Kurdos Kurdos dibêje êvar baş Kurdistan serçava kekê Kurdos. Cewzet û dibêje êvar baş kek Kemal, kek Elî û taybetî jî ji pîrê min jî silav dikin. Silavê germ civata we re serçava. Serçava birê min tez. Silav serçava. Mehmet Ermîş dibê dema we xweş serkeftin be ji we re. Serçava kekê Mehmet Ermîş. Tu jî bi xêr hatî. Brûsk Bakur silavê silav û rêz gelê Kurdistan. Serçava kekê Brûsk. Mîrza Akar dibê êvara we xweş û serkeftî bin. Spas kekê Mîrza. Selma Gunel Akar êvar baş serkeftî bin wê hêjayê hêjayan re. Spas dikin xwişka hêja. Mustafa Gurbiz dema we xweş serkeftin ji we re. Serçava kekê Mustafa. Bo me teva. Delalê delal dibê êcar êvar baş û serkeftin mamosteyê hêja. Serçava xwişka hêja. Ebdulwehab Çoban dibê şev baş serkeftin ji we re. Serçava keko. Adilselam Aşqin êvar baş. Serçava. Memet Dörtyama Êvar baş, silav û rêz, serkeftin ji bernama we re dixwazim. Serçava. Belê, em hatine dawiya xwendina peyamên mêvanê xwe hûn hemû dubare ser sera serçava hatine, hêvîdar im di pêşerojê de jî hûn vê bernameyê bişopînin û pirsê we hebin, hûn zelal pirsê xwe bikin, em dikaribin ku îro firsetê hawa dikevine destê me, rewşenbîrê me, elimdarê me yê zane li ba me îro mêvan in, em dikarin van pirsa jê bikin û van pirsê we şîrove bikin. Bêje pirseke min jî heye ji pîrê min ê hêja. Pîrê min tu dikarî ji min re bibêjî ka wateya kulîlkên Nîsanê û kalkên qalkên hêka û bênavê çi ye? Belê serçava. Belê. Eva heqîqet tiştekî pîroz e bê te şirovekirin. Çengu îro ew tişte ye ku em kar tînîn li vê çarşemba sor, çarşemba serê Nîsanê, di hemû malê Êzidiya de diviya xelkê me hemû bizanin. Me ji wa ji xelkê xwe zanî, ew jî çawa ez bi we dibêjim me ji wa pirs kirî û û mewa jê zanî û heqîqet ilim jî cewabê didetin. Di zêdiyatiyê de geleke giring e her kesek bizanitin. Here girêdayî vî edebê dînê êzidiyatiyê ye, hemû tiştê êzidiyatiyê ji sirûştiyê hatiye, ji tebîetê hatiye. Tu birêne ew dura Rebbil Alemîn xuliqandî û 40,000 sala mayî wa ji kilîma xwe peyda kirî û piştî ewê durê xwe li ber saf û heybetê di Rebbil Alemîn negirtî û renga xemilî, sor bû, spî bû, zer bû. Her sê renga û peqijî û ev kinya jê peyda bû di baweriya Êzidiyatiyê de. Îroke jî tu birênê ew qalkê hîkê ê wê durê ne. Evel hêra ev cejna îdbatê diket ku cejna çawa em bêjîn ya bûnê. Evel hêre dibite ya bûnê. Di pêr re dê ew kulîlkê Nîsanê ku em lê dideyn ew jî babetekî berfireh e bes em dê hinekê jê bêjîn beş ku da wextê re me bike. Serdemê hatina Şîxadî dikarê xêrê Pisyar li dîwana Şîxadî li celsa Şîxadî Şîxadî hate kirin çakekî xwedê rabû sekinî got ezîzê min heke tu destûrê bidey. Pa destê xwe danane serê ku berû Şîxadî sekinî, gotê min pirsyarek we hey, gotê zan dilê te de çi xuliqî, Şîxadî bi dila zanî, Şîxadî bi hemûyî agah bû, gotê belê ezîzê min, gotê pêjeka te çi heye, gotê evan kulîlkê bi nîsanê û van qalkê dîka û vê bênavê em li derya deyn, eve ji ber çi ye? Û bo me şirovekê bidê tu îroka Padşahê me yî li vê derê û tu sultanî û û tu ezîzî û em wê di xilmeta te de me divê ev civata hemû gudarê bikin. Şîxadî dikarê xêrê bo re got, gotê sibey werin gel min em dê çîne zevyekê ew zeviyê di bin lalişê re wê teynin dêjniyê zeviyê di gul û rîhana we hey mêrik we hey kulîlêk lê şîn tên. Zeviya gul û rîhana ya li derê geliyê Xwedê de em dê jî miqabilî baskêt Mûseka Li wê derê zev ye. Bi car roja dî hatine wê derê Şîxadî gelwan bû di karê xêrê rênî hemû kulîlkên û kulîlkê sorên gotê lê birêna û jê bizana. Bi cehengî daxwaz kir pa Şîxadî xudan kerema, behr û bihur li Şîxadîye diyar bû, Şîxadî bi dila zanî, Şîxadî bi qelpa zanî, Şîxadî xudan kerema. Gotê ez çî lê birênim? Gotê ezîzê min boçî ev ne henda zirav in? Gotê firman li ser van saet û gav in. Go ezîzê min gote Şîxadî pa boçî ev ne henda sor in? Gotê ev ne ew in ê serê xwe rêya Xwedê dayî. Go ev ne li serê divat birîne leşê divat bêgor in. Boçî min gote ta êkiş wan Kesa ku yê ku ez vê saetê ji dibêjim belku ne firmane ku du an 74 belku 366 firman jimara rojê salê wa bitir wê bi serê me de hatîn xatira vê hindê. Got pa ezîzê min hindek ji van bi ser in got xudanê xerqê di neder in got hindek ji van werhasil pê da ço gelek sebeqe li ser tên. Şêxadî gotê da bo te bêjim ku her kesekî serê xwe rêya Xwedê Teala de emr û firwarê Xwedê Teala salê 12 roja têne ser dinyayê et ruh wa di van kulîlka da ne ruha însana ruha însana derbas bit nebat hemûyî bi ruha darûber her tiştekî li ser vê dinyayê çendî nebatê tu bibînî ewan jî ruh wa di ber da got ev ne li xatira wê hindê ew kesê serê xwe rêya nûra Xwedê û tawsî melek dayî Li rêya Xwedê çûyî û serê xwe dayî salê 12 roja ew jî li çarşemba sor ya serê Nîsanê têne ser dinyayê. Lewma li xatira wê hindê ew Êzidiya ev erdê Xwedê bi xûna serê xwe yê av dayî van kulîlka lê lê didin ku innehu îthbatê dikin ku em ew maleyne ê di me serê xwe li vî erdî dayî. Rêya Xwedê em pê bi rê ve çûyîn. Em ê ser wehdaniya Xwedê û em ê serê êkaniya Xwedê û lazim em lê bideyn. Eve jî dibêjine vê jîn lewma îd îda ya bûnê ye û ya jînê ye û di pê re dê jî ya bênavê jî dê bo te bêjin bêjinê em bêjîn ya mirinê. Yanî bûn û jîn û mirin wê li dinyayê peyda bûyîn. Ev çarşemba sor her sêya temsîl diket ye bi navê Siltanê Zîdê Sor e, bi navê Tawsî Melek e, bi navê Xwedê Teala ye. Ya bênavê jî Heqîqet ku tiştek dînin vê dinyayê em bêjîn heker ev dinya bi rayekê rabî û hemû lêk cevabî bêyî firwara Xwedê pelgê darê bêyî Xwedê ji darê nabî. Hemû îrada Xwedê Teala ye. Bênav dijwarî ye. Em ev xwe navê wê di sersalê de nayête gotin ye dijwar e em navê wê nabêjîn bêjînî bênav yanî ku me nevê bêjîn ji ber vê hindê ew jî temsîla mirinê diket. Temsîla mirinê diket ye dijwar e mirin geleke dijwar e însanek bête ser erdê Xwedê û dinyadariyê biket û însana Xudan biket û taliyek jê peyda bêt û xêrê û qenciyê û başiyê û merîfetê biket û bi rojekê bar biket li wan kesê dimayî ye dijwar e. Bije ji wê dijwarê navê ji vê hatiye. Lewma îro roj di vê çarşemba serê Nîsanê de, çarşemba sor de kulîlkê sol derya têne vêxistin û rengê durê û rengê mirinê. Bûn û jîn û mirin wê di vê cejnê de, di vê hilkeftê de, di vê îdê de, di vê îda pîroz de, ev îda îda kinyatê û cebirandinê ye ya bûn û jînê û mirinê ye. Ev ne her sê pêve tê de girêdan, îrada Xwedê Teala ye. Lew maldirehanê me qewlek wê heyî, kerem ke dibêje, dibêje di malê me yî sê behran e. Dû li erda êk li ezmana bi navê Xwedê lê digeriyana. Ê dihatîne erda bi navê Siltanê Zîd û Siltan Şîxadî û yê li ezmana bi navê Tawsî Melek, ev ne her sê ne û sêya lê diden jî. Niho jî di êzidiyatiyê de em bêjîn heker kulîlik bi dest wî nekevin, ew dikare te her sereder yekê êkê lê bidet. Heke te êk lê da bi navê Xwedê ye temam Xwedê ye. An jî dê sêya lê dey. Du çênabin. Çengu naçê bibite cot, ema el vêt ket bit, yan êk yan sê. Û yê temam jî her Xwedê ya, ev îda me îda nûra Xwedê ya, nûra sora ya şêşimsa, ya Tawsî Meleka, ya Siltanê Zîya, ev ne hemû êk in. Heke tu bi zoriya di dua îmanê de dibîj Tawsî Melek bo me îman e, dibîj Siltanê Zî bo me atqat e, Siltan Şîxadî bo me ol e. Ol destûr e, atqat bawerî ye, Îman navê Xwedê ye Tawsî Meleka nûra wî dete kinyatê. Eva çarşemba sor ser vî esasî we hatî û cejna çarşemba serê Nîsanê çarşemba sor kulîlka lê diden sêya ji ber bûn û jîn û mirin wê li vê peyda bûyîn eva serê kinyatê û eva taliya kinyatê ye. Qîmet qebûl birêm Xwedê ji te razî be. Gelekî sax bû ji me re. Spas ji bo bersivê te kûr û dirêj. Wekî me gotî di eger em bizivirine ser kevneşopê çarşemê bi rastî bername têrê nakin. Yanî kevneşopê di nav vê cejna me de gelek in ku em dest kevneşopê wê bikin yanî çi tê kirin û çê nakirin, çawa cejn tê gerandin bi serê xwe gelek mijar in û me dixwest îro kûrayiya wê nakê wekî pîrê me kerem kirî li ser elm bisekinin ka çarşemê di bo me çi ye û wata pîroziya wê û ewka wê. Di ez ê pirseke di vir de bikim ji pîrê xwe Niha li Ewropayê em dibînin gelek ji me rojê xwe jî guhestine biborin. Mînak ez ê bibêjim di vê cejna çarşema serê Nîsanê de gelek ji me rabûne basimbar li ser me ferz dikin dibê cejna çarşema serê Nîsanê roja basimbar e jî. Li gorî ku me ji bav û bapîrê xwe, camêrê weke we mezinê xwe yê xaltaniyê bihîstine, di roja roja basimbar di heftê Nîsanê de ye. Heftê Nîsana me de ye yanî. Dibe ku ew roja carekê tê bikeve roja çarşema serê Nîsanê lê gerandina pîroziya basimbar di roja heftê Nîsanê de ye. Eva me ji bav û bapîrê xwe bîstiye. Tê karibê çend gotina jî ji kerema xwe li ser vê mesela basimbar gelo rast e. Destûr e ku di roja çarşema serê Nîsanê de basimbar çêkin û bêjin ji xwe va sibê mesela mînak niha vê vê çarşema serê Nîsanê di nozdeh mehê de ye û roja basimbar jî di bîstê mehê de ye. Yanî em ger em werin di Çarşem dibe şeşê meha me û basimbarê me jî dikeve heftê meha ye yanî roja pêşemê. Tê karibî ji kerema xwe çend gotina ser vê kevneşopiyê jî bêjî û dû re em ê belkî karibin çend pirsê wisa biçûkî din jî bikin kerem bikin. Birayê Kemal her tişt çê dibe di êzidiyatiyê de. Êzidiyatî diyanetekî polotîzm e, vekirî ye. Ne mîkanîzm e an aliyeteke ye vekirî ye. Vêca ji vê hindê jî rêz û hurmet wê dayne hemû mileta û hemû diyaneta. Ke tu bi ziviriye qewlê padşahî, dê bêj padşahê min êkî emîn e. Ji bawî têtin mizgîn e bo hemû mixliqa û çendî dîn e. Çend milet, çend dîn li dinyayê heyne, mizgînî ji lik Rebbil Alemîn têt. Eve çito mizgînî ye? Wextê dema tê du milet jêkit cuda û fikra wan e cuda û dab û nerîtêt wan e cuda û cejna wan li gelêk bêt, em bêjîne vê eve mizgînîya Rebbil Alemîn e, divêt bi germî pêşwazîya wê cejnê bikin û her du cî peşdarîyê tê de bikin Bi dîtina me di êzidiyatiyê de pîroz e, ne guneh e, ne eyb e, ne şerm e, bes heqîqet em miletê heqîqetê ne vêt rastiyek hebin. Îro roj heke her du kev de cejnekê de cejna wan jê pîroz e, me jê pîroz e. Em rêzê dê cejna wan girîn, ew jî cejna me digirin. Çengo heke me rêz lê gir, me rêz li dayîna Xwedê girt. Xwedê wa kirî bo em, Xwedê wa kirî bo me jî. Bes wextê em bêyîn eker cejna me û ya wan ne di rojekê de bin, em ya xwe beyne di ya wan de bi wan mehsûb e. Û heker ew jî ya xwe bîne li gel ya me de, ya me mehsûb e. Eva tiştekî diyar e. Çengul Direhenê li qewlê dî yê miştaqê sêbor in kerem diket bo me dibêj dibişt aqil hedayet e, hincî mêrê bi terbiyet e û ruhel ber paşê xwe ye bi izzet e. Hincî ciwanê rê ye, kul û emelê wî çê ye û daîm hebîbê Xwedê ye. Heke em zivirîne qewlê Xwedanê malê, tu birêne qewlê Xwedanê malê çî dibêjitin? Dibêjitin Destûrî Xwedanê malê eva bû sala serê ecêba. Hûn vekin derê kitêba defteran û kitêba lêba mekin li hikûmeta Siltanî zî mekin lêba. Hikûmeta Siltanî zî û dibêj lêba li hikûmeta Siltanî zî mekin. Û derê defteran û kitêba vekin heker hikm ne hikmê Siltanî zî de serê min oxla mekin. Ev dinya bi navê Siltanî zî de. Ez îro ne mecbûr im ez bêm cejna xwe bem di cejna Cejneke dîkem. Rêz û hurmet û qedrekî giran dê dema wê cejnê, ew li wê rojê û ya min roja min û heke her du kevne têk de, qewlê paşayî bo me diyar diket her du cît pîroz in, em her du cejna dê gelêk beyn. Destûr pîrê ve destûr bibûre etim destê te ez bawer im belkî min neda famkirin yanî qesta min ne cejnên hinek cînarê me ne qesta min yan jî mebesta min Ev bû basimbar bû yanî basimbarê me di dikeve heftê Nîsanê. Roja basimbarê me dikeve heftê Nîsanê. Îsal roja basimbarê me dibe bîstê meha em tê de vêga ya xerbî em bêjin ya roja ava mesela û li nozdeh mehê çarşema serê Nîsanê ye. Me got yanî li gorî bav û kalê me xaltaniyê ji me re gotin roja basimbarê tenê di roja heftê Nîsanê de û roja îda basimbar nagere. Çarşema serê Nîsanê mesele digere, li gorî salê digere. Lê heftê Nîsanê ji bo basimbar her wekî xwe dimîne û ev jî cejneke me ye Ne ya cînarê me ye, belkî şaş hate famkirin. Ez wisa têgihiştim mamosta min got qey belkû cejneke tu dibêjî basimbar bi heqîqet vêt em tiştê ji ilmî bizanîn em wê bêjîn heta niho min di edebê dînî êzidiyatiyê de min guh lê nebûye ev êk û di nava qewlaj de bo min nehatiye pêşe û her wisa jî ev îda ev ya basimbara tu dibêjî Li cem me nehatiye bikarînana. Ji vê hindê me çû şirova an zanyarî ser nînin. Lê heqîqet madem hefte peyvê ye pîroz e roja wê bikin û dirust e. Ema bila ji bazinê xwe dernekevit, ew bi xwe jî bazin e. Bila ji bazinê roja xwe dernekevit dê pîroz be. Xizmet be. Xizmet qebûl birêm. Birê Elî tu kerem ke tu wisa guh bide me em dixwazin niha kelamekê stranekê ji te guhdarî bikin. Li ser vê cejnê me basa cejnê kir. Bila em hinek ji hunera te jî guhdarî bikin ji bo temaşevan û guhdarê me. Berî ku derbas bî birê Elî ez dixwazim careke nê lêborînê ji aliyê Pîr Şerîf Heso de bibêjim. Mixabin Pîr Şerîf Heso negihîşte me û derfetê wî çênebûn ku bê di beşdar bibe. Em ji wê yekê cardinê lêborînê dixwazin ji pîrê me Pîr Xelat ku ew jî wînakê bizanibe û temaşevanê me û guhdarê me jî zanibin ku Pîr Şerîf Pîr Şerîf Heso wê îro mixabin nikaribe di vê bernameyê de bi me re beşdar bibe. Lê niha kerem ke birê Elî tu ji me re tiştek amade kiriye te wê jî ji bo xatirê vê cejnê vê basa ku cejna ku em bas dikin û bila jî pîrê me jî piçekî molet bide xwe em guhdarî bikin kerem ke. Ez dubare xêratina pîrê xwe dikim ser sera ser çava hatî bi rastî jî axaftinê te û gotişîrovên te ji bo me gelekî gelekî bi qîmet û giranbiha bûn û ez dizanim hê dema cejna me nehatiye lê di serî de me kekê şêran telefonî min kir got ka hema em ji bona pîrozbaya çarşema Nîsanê em çi bibêjin ya serê Nîsanê Mamosta ez jî ne helbestvan im rastî lê hinekî wisa qut wek peyamek min nivîsand. Ne helbest yani em karin bêjin peyamek ji bo pîrozbaya cejna serê Nîsanê û di serî de jî hê di pêşî de jî cejna wan pîroz dikin. Hêvîdar im tel saxî û selamet bin û cejna wan ji niha ve pîroz be. Bahar hat û xemilî, deşt û zozan kemilî, kêf û xweş ket cîhanê, şahî ket nava gelî. Bahar hat û xemilî, deşt û zozan kemilî, kêf û xweş ket cîhanê, şahî ket nava gelî. Pîroz be, pîroz be, cejna serê Nîsanê, destpêka vê baharê, pîroz be li Kurdistanê. Pîroz be, pîroz be, cejna serê Nîsanê, destpêka vê baharê. Cejna qedîm dîsa hat, wek roja geş li me hilat, dest bidin hev yekîtî, ji we re mizgîn ew xelat. Cejna qedîm dîsa hat, wek roja geş li me hilat, dest bidin hev yekîtî, ji we re mizgîn ew xelat. Pîroz be, pîroz be, cejna serê Nîsanê, destpêka vê baharê, pîroz be li Kurdistanê. Pîroz be, pîroz be, cejna serê Nîsanê, destpêka vê baharê, pîroz be li Êzîdxanê. Zor spas bo guhdarkirina we. Destê te xweş, destê te xweş. Destê te xweş. Rindik be lo wek gotî peyamekê ji bo pîroz. Ana geleke xweş bû. Spas Birê Elî, spas saet xweş, hunerek girîng e, mezin dibêjî. Gotinê te xweş bûn, serkeftî bî, her serkeftî bira. Gege Elî em niha ji rejiya me daxwaz bikin ku peyamên di piştî ku me xwendî hatibin tê kerem bikî wan bixwînî ji me re bibêjî û dû re em ê gotinê bidine pîrê xwe eger gotineke ku me nikarîbû bîne ser ziman rastî bi taybetî weke me gotî cejna çarşema serê Nîsanê çarşema sor ji me re dewlemendiyek e û gelek dem dixwaze ku meriv dikaribe tevaya wînakê şîrove bike û zelal bike. Lê dîsa jî ti piştî da xwendin û nivîsa peyam û silavên xwendevanê me gotin ya pîrê me ye û ew ê çi bibêje em ê guhdarî bikin û wisa em hêdî hêdî têne dawiya bernama xwe. Belê. Mîvanê me Salih Mihemed êvar baş dibê serkeftinê dixwazim. Peyamê şandine Zerdeşt Dilroj Celalê Xursî. Her serkeftî bin cejna Çarşema Sor li hemû birayên me yê Kurd yên Êzidî û li hemû Kurdistaniyên dewletxwaz û serxwebûnxwaz pîroz be. Spas kekê Zerdeşt Dilroj. Bediran Acar serkeftin ji ber nava we re dixwazin. Spas dikim kekê Bediran. Abi gelek spas bikim. Ebdullah Polat, Êvar baş, silav û rêz, serkeftin ji bernama we re dixwazim. Ser çava kekê Ebdullah Polat, serkeftin bo me teva. Her wiha bi taybetî jî xêratina pîrê xwe delal dikin. Ser sera ser çava hatiye bi rastî jî axaftineke maqûl, axaftineke zanyarî ji me re kiriye û Ser serê me, ser çavê me hatiye mamoste. Gotinê me pirsê min vêga niha pîrê me tinin. Û em bi gotê me hêdî hêdî têne daweya bernama xwe jî. Hêja eger bername kerem kir. Eger pîrê min destur be wext hebe em dixwazin belkî pirseke wisa hema hey îro dikevî destê me em bi saya te bi xêra gotinê te û ilmê te em dikaribin Belkî peyamekê bigîne gelê xwe, hevalê xwe, dostê xwe, nasê xwe, elemdar û zane û rewşenbîrê xwe jî. Me dixwest yanî ku tu bixwazî eger dirêj nebe li ba te û tu kerem bikî ji me re qala vê yekbûna. Ku rojê Îd û Erefatê me nabine yek yanî astengî di vir de jî gelek hene em dikişînin. Mesela niha li wekî me destpêkê de jî tu ne amade bûyî niha li herêma me Niedersachsen hikûmeta herêma a Niedersachsen bêjin Sachsen Naxuzerîn ewî ji bo Betlana zarokê me di roj di îdê me bi fermî dane qebûl pejirandin ku di zarokê me dikarin zarokê êzdiya dikarin di her du roja de di her du îda de tevî dê û bavê xwe cejnê xwe pîroz bikin û ev tenê di niha di herêma me de hate pejirandin. Lê em daxwaz dikin ji ilimdar û zane û wekî gotî rewşenbîrê me ê em êzdî ji xwe re dibêjin em rewşenbîr in û ilimdarê me jî û ruhaniyê me jî û mîrê Êzdixanê jî ku van cejnê me Îd û Erefatê me bikin yek wê ji dewleta Almanya dewletê ku em tê de ne pejirandina wan re jî gelekî hesan bibe. Eger tu bixwazî dikarî çend gotina ser vê nakê bibêjî pîrê min, sedem çi ye ku em nikarin van cejnê xwe bikin yek û em ê çawa karibin wanêka bixin yek weke em ola xwe yek dibînin û em tev ji êzdiyatiya xwe serbilind in yanî. Belê serçava. Bi heqîqet ev babete gelekî giring e û babet jî belkû ne babetê min e. Me rêz û hurmetê teyn bo mamostayê xwe, bo kesanê zana, bo alimê dînî nava Êzdiya de ev babet babet ê Mîrê Şêxa ye û rolê Mîrê Şêxa jî geleke di Êzîdxanê de bi heqîqet me bivêt me nevêt îroke barê Mîrê Şêxa gelekî giran e. Kesanên Êzidî li serê dinyayê û li binê dinyayê û her cihekî Êzidî lê bin herêkê hudreke xwe wa heyî lê hemû hudr digihene êk ew ji bine behra mîrî. Du sê cara mîrî amaje wa pê dayî ku civatekê çêketin belkû bi qaretin çî civatek yanî wek lijnekê çêket li ser esasê him ya civakî him ya akademî him ya ayînî ya dînî û heta niho jî nehatiye bikarînane. Heqîqeteke em bî jî dewleta me jî ba û miletek hatba di nava me de êk milet ba û du roj hebanê di rêwrismê wan û her dua pêk nekiriba îhtîmal me bawerî nedabayê me gotba madem ew her du pêk nakin em jî nadeynê. Xelk î azad e û heqê wan heye jî heke ew rê nedene me jî çengu em bi nav xwe de heta niho serrast nebûyne. Lê me bawerî we heyî ku mîr qarit evî tiştî jî çêket û berêk vebînitin lê kêmasiyek we heyî ew jî ji bêje û dom kir jî heta niho em ke wek bîr û bawerê êt olî êt kevnar em bêjîn heker Ev dinya çar qurnet e û eger çar alim li dinyayê hebin, ke ev e re'yê min ê şexsî ye, çar alim li dinyayê hebin, her qurnetekê yekî lê bit, di bîr û bawerê min de du ji wan alima dê feqîr bin. Feqîrên me alim in, çend ku wê dibêjitin li jor serdestê alemê ye, li xwar li bindestê feqîre ye, feqîrên me alim in. Heta niho civata me ya ruhanî belkû Mirîcî wê tê de, Şemsanî wê tê de, Qatanî wê tê de, Adanî wê tê de heyîn. Lê heta no feqîrek tê de nîne, belkû rast e pîrek jî tê de nîne. Lê heke rojekê, rojekî ev civata me ya ruhanî heqîqet bêtexsîr in jî, li min got, berî no jî min got gelek wed'ê me yê Êzidiya Tenaw tesel nebûye û aram nebûye ku mîr vî vê vê vî tiştî jî bi kar bînit. Lê heker feqîrê çiye Şingarî û wela şêx pêk ve civatekê de bane civata ruhanî de û lêk rûnişbana ez ê di wê baweriyê de ku rêk we heyî herdû cî bane êk û serferaziya miletî bû û îşele dê Xwedê li halê me jî pirsîba. Bawer bike dê çêbit bes wext bo radivêt mîrî bê texsîr e. û înşellah her kesekî êzidî jî wekî vê gotina te hemû kes êzidiyên me yê li dewleta Rûsya û heta bê yê Tirkiya û yê Sûriya û yê Lubnanê û yê Istralya û Amerîka û yê Ewropa û dewletê Iskandinafî û heta nekê yê Bilqan jî hemû jî eva daxwaza wan e taybet Şingarê welatê û Başkû Bazana jî. Lê em jî dixwazîn çêbit bes bi Xwedê heta niho civata ba wekî xwe wa mayî û wez'ê me li hêre serrast nebûye. Lê em dixwazîn eva mîr û bavê şêx bikin, eva aîdê mîrî ye bi heqîqet ne aîdê min e. Me daxwaz ba jê kirî gelek cara û xelkê me jî daxwazê dikin. Ew jî hewl didin ku çêbit bes hêj çênebûye û îşele dê rojekê çêbit. Hêza Xwedê ku min dengê te here de mîrê me û wekî gotî heyeta me ya rihanê rewşenbîr û zane û elemdarê me tifaqa wanê ka bibe yek û ew jî karibin van xemê me van xemba pirsgirêkê me guh bidin û bi wanê ka ser wanê ka rawestin em jî karibin piçûkê xwe di van welatê xerîb de bi xêra van kevneşopê xwe erf û edetê xwe yekbûyî dikarin biparêzin. Eger ev yekbûn di nava wan de çênebe û ew rêberiyê li ji me re li vê dekê serrast nekin, wekî niha mesele me da xwanêkirin, ez baş bawer im ne Almanya belkî di gelek dewletê di jî çavnêrî van tiştan e ku Êzdî yekîtiya xwe bi zanistiya xwe, tifaqa xwe bi dewleta xwe Her devera ku lê ne di wir de bidine xwanekirin. Çawa ku vêga em bi serbilindî li Kurdistanê de dibînin pêkve jiyan pêş dikeve, jiyan pêş ve dikeve. Em hêviyê ji hikûmeta rêvebira herêmê jî dikin û tevaya Iraqê dikin ku ew jî çav li dewletê ku em tê de koçber in bikin. Ew jî rabin ser van mafê me mafê me destê me bidin û van bidine naskirin û em jî karibin di nav dewletê ku tê de dijîn heger Kurdistan be, heger Iraq be, heger dewleteke dinê de be em jî karibin bi wan re jiyana xwe wekî em vêga bi sala li vê dekê berdewam dikin. Ez gotinê zêde dirêj nakim pîrê min me sihet xweş me got te piçekî ji babetî derxist ez lêborînê dixwazim tê bi destê te di careke nê saxî selametiyê ji te re dixwazim ser çavê min rahatî ser sera rahatî ba min gotinê ku ez ser ve zêde bikim nema naxwazim bêjim na kekê Elî tu karibî tu bixwazî gotina xwe ya dawî bibêje û em spasiya temaşevan û guhdarê xwe dikin yek û yek yek yê ku bername me şopandin, peyam ji me re şandin û hêviya ku ew di bernamê pêş me de hîn bêtir me rexne bikin, hîn bêtir pirsa ji me bikin û hîn bêtir me guhdarî bikin. Ez ji alê xwe ve dibêjim bînin nav xêr û xweşiyê de pîrê min. Silav û rêz Kekê Elî Kerem ke dawiya bernamê bigire. Belê mamosteyê hêja bi rastî jî ev gotina ku te got wek ku vê biryara dewleta Alman standî ji bona betalkirina rojekê ku vê cejna me dikaribin bi malbata xwe re pîroz bikin wek betlane dane qebûlkirin ev yanî biryareke gelek pîroz e û hêvîdar im ku ev li warê me jî, li ciyê me jî, li nişteciyên me jî ev tişt bêne bikaranîn û gotî civaka me dikaribe cejnê xwe bi azad pîroz bike. Her wiha dubare xêratina hêjayan û mîvanên me yê ku bûne amade û ê me temaşe kirine ez xêratina te va dikim û Taybetî jî pîrê min yê hêja ku îro bû mîvanê me, ilimdarê me, rewşenbîrê me yê hêja Pîr Xelat Elyas ser jara serçava hatiye û ez jî demeke dirêj e va wek gotî ez jî di nav bernameyê de min xuya nedikir bes bi rastî jî li gora şert û mercên çi bêjim yani li gora kar û xebatê û carna jê wextê min jî çênedibû. Bes li vir em her amade ne gava ku firset hebe û îmkan hebe û em dikaribin tevlî bernameyê bin û bi hev re bibine alîkar her wextî ez jî amade me li vê derê me alîkariya mamosteyê xwe bikin û mîvanê pêşniyeza mîvanên xwe bikin û ez hêvîdar im ku ev cejn bibine mebesta hevgirtin, tifaqê û aşîtiyê ya herî girîng û di warê me de Pirrengînî ye û aşîtî lê bê pejirandin û xelk dikaribe careke li ciyê xwe, li warê xwe vegerîne û pêşerojê wan di nava aramiyê û aşîtiyê de derbas bibin. Her wiha xêr hatina hemû mîvana û sersera serçava hatin û demeke xweş bo we tewa dibe.